Silav li we bin. Endamekî Civata Navendî ya Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê eşkere dike tu hêzek niye desthilatê li Yeketî bistîne eger zorîna dengan jî bi dest bîne. Dibêjî jî Barzanî dê lê dê gele ta kifirî desthilatên polîsekê Yeketî niye. Dê kivanê çavpêkeftinekê digel dawî hejmara rojnama Awêne Eta Serawî ragihandiye Yeketî lê dê gele heya ku Zaxo desthilata polîsekê partî niye. Barzanî jî li dê gele heya ku kifirî desthilata polîsê Yeketî niye ji ber ku du îdareyî ye. Partî hakimê welatê xwe û êketî jî hê xwe. Serkirdatiya Partiya Karkerên Kurdistanê ragihand demê çespandina prosa aştiyê navbera partawan di gel desthilatdarên Tirkiya de dawiya nêz dibe û heya niha jî desthilatdarên wî welatî pêngavên rasteqîne berev bidyanîna aştiya seranserî nehavêtine. Di gotinek ku li rojnama Azadiya Welatî bilav kiriye Cemîl Bayik serkirdeyê pişikdar li fermanda PKK a Majbûyekê dike, Teya vê mehê meheka din êklayî dibe di prosa aştiyê. Ji ber ku demê heşt mehan e cengê dij bi Tirkiya ragirtiye. Parlamentarekî lîsta Iraqê têkestikî kiriye mûçeyê xannîşînê parlamentar û wezîrên destûrê jî tenê bi serrastkirina destûrê tê hilweşandin. Her wisa xwenîşandanên roja suyekê meha raborî jî li Bexda û parêzgehên din ên Iraqê ecênda siyasî li pişt ve hebûye. Di daxuyanekê de ji bo Somerê News Xatû Kerîme Cewarî ragihandiye çend pêngavên yasayê hene ku pêdiviye bi rêya yasaya xanîşînê serrast bê got jî xwenîşandana Sûyekê a bê raborî ya tena nebû palpiştiya hin aliyên siyasî rêxrawên nabûne û reklamek ji bo hilbijartinên dahatî. Wezîrê Derve Iraqê têkestî li ser piştevaniya temama hikûmetên welatên li nexşa rê kiriye ku heya niha li Misirê ji bo derbaskirina qonaxa veguhastinê tê bicîkirin. Li piştî civînê li gel Nebîl Fehmî hevta Misiriyê li baregehê Wezareta Derve a Wîlat li Qahîre Hayde Huşyar Zêbarî ragihandiye, Iraq berdewamiya alîkariya birayê Misirî dike li karên lihevhatina aborî û bazirganiya navbera her du welatan û pişikdarîkirina Misirê li aboriya Misirê. Lîjna Asayiş û Berevaniyê li Parlemê Iraqê eşkere kir di heyama vê mehê de û di çarçoveyê girêbesta navbera her du welatan de yekemîn pola balafirxana Rûsya gihişte Iraqê têkestî jî kiriye fermandê hêzên çekdar û sipa salarê bi peroşî li pirçekkirina saziyên ewlehî dimeyzînin. Netewên Hevgirtî eşkere kir bêtir ji du milyon penaberên Sûriyê welatê xwe li tirsa cengê navxwe bi cî le ku yekê jî pestoyê bêtir ji bo wî welatî dirust kirine ku bi hewandina wan dane. Antonio Cotrî Serokê Komîsyona Bilind a Karûbarên Penaberên ser bi Netewên Hevgirtî di beyannameyekê de ragihand, Niha li Sûriye bo te nehametiya mezin ku vê çaxî li dîroka nû de bêwêne bûwe û got jî rojan nêzî 5000 kes li Sûriya berev welatên hevsê koç dikin. Piştî li ser karladana Mihemed Mirsî Serokê Beriyê Misrê û dawî anîn bi xwenîşandanên her du meydanên Rabî Edewiye û Nehzawî welatî Dadgeha Qayîre biryara paşxistina du kenalên televîzyonê derkir. Di beyannameyekê Dadgeha Qayîre biryara daxistina kenala Cezîre Misir rastewxwe û herwisa kenala Ehrar ya ser bi Îxwan Muslimîna Misirê ragihandiye. Pirtiya nûçeyên Kirmancî hat pêşkêşkirin her şev.